Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una wenfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win tunduristîkî baş de bin. Direx dersên sîreta Pêxember eleyhi selatû weselam ku roja çarşembê em şirove dikin, dersekî me dî jî wê direx wê de hebe. Dersekî me di fiqhê de. Ji Xwedê Teala dixwazim ku tewfîqa me bidê, Xwedê Teala fehm bikê qismet û nesîbê me înşeallah. Her roja şemî em ê dersa fiqhê bixwênin. Pirtûka ku me biryar daye ku em bixwênin di dersên fiqhê de jî bi navê xwe Et-Tuhfe el-Elaiye ye. Ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ye, Xwedê Teala meqamî wî na alî bike înşeallah. Et-Tuhfe el-Elaiye pirtûkekî Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî nîvisandiye, ji wî qederê girîng ji mirovê musulmanî ku gerek dînê xwe nas bike, ew miqdarê girîng ji însan re. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ev pirtûka ha Tuhfe el-Elaiye ji bo malbata Xiznewî nîvisandiye, bi taybet û bi giştî ji bo wê civaka mey kurmancî ya kurdî besît nîvisandiye. Ji ber wê yekê îbaratê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî Bi zaravayê kurmancîkî xweşî, ciwan, hatiye çêkirin, bi heysu ku însan karibê fêm bike û ne muhtacê şirûvê ye. Û Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku dinîvisênê awa kî ye? Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewîyê ê ku Xwedê Teala ew fesahet dabû wê de. Şêx Elaeddînê Xeznewî kurê duwemîn e ê Şêx Ehmedê Xeznewî. Di eynê weqt de jî xelîfê birayê xwe ye Şêx Muhemed Masûmê Xeznewî di seyr û silûkê de. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ê ku hatiye dinyayê li gundê Xezna sala 1919 e. Mirovekî alim bû, mirovekî feqîh bû, mirovekî zahid bû di dinyayê de, mirovekî Xwedê Teala nîmeta fesahetê dabû wê de, helbestvan bû. Mirovekî îman tanî bi jiyana hevbeş. Ji ber wê yekê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî naskiriye bi wê simbola aşîtiyê di nav civaka Cezîrê de. Bo vê yekê cihê xwe di dilê Mesîhiyên Cezîrê de çêkir berî musulmanê wê ne. Û cihê xwe di dilê Erebê Cezîrê de çêkir berî Kurdê wê ne. Îman tanî bi wê jiyana hevbeş di nava wan rengên cuda cuda di civakê de. Çawa ku me anî ziman jî, Seydayê Şêx Elaeddîn Xwedê Teala fesahetek dabû wê de. Mirovekî şair bû, mirovekî helbestvan bû. Şi'ra wî ne, helbestbûna wî ne, fesaheta wî ne bêhtir bi kar aniye di eşqa Pêxember de eleyhisselatu wesselam. Û hatibû naskirin li ser Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ku aşiqê Pêxember Muhammed e eleyhisselatu wesselam. Ta derecekî ku naskiriye li ser wî ne, netîca şiddeta eşqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu wesselam. Demê ku ziyareta Medîna Munewwer dikir, ji şiddeta îşqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu weselam pêlavê xwe ji xwe dikirin. Hurmet ji Xudanê wê tirba ku li axa Medîneya pîroz hatiye veşartin. Seydayê Şêx Elaeddîn xwas dimeşî. Di Medîna Munewwer de Şêx Elaeddînê Xeznewî şaşika xwe ji xwe dikir. Destmalekî normal li da serê xwe. Digot li vir her kes meqamê xwe nas dike ku di bin piyê Pêxember de ye eleyhisselatu weselam. Şêx Elaeddînê Xeznewî ev îşqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu weselam ew na dehf dida ku her tim li ser sunneta Pêxember bê eleyhisselatu weselam û sunneta Pêxember eleyhisselatu weselam li civaka xwe bela bike ji ber wê yekê Et-Tuhfe el-Elaiye nîvisandiye. Et-Tuhfe yanî ew tiştê qedirgiran, ew tiştê beha, bi erebî eş-şey'u-themîn jê re tê gotin tuhfe. Û ji ber wê yekê ji wan tiştên ku kevnar e, qîmetekî xwe heye jê re tê gotin tuhfe. Et-Tuhfe el-Elaiye, Elaiye nisbeta bal Seydayê navê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî. Fe wextê ku em dibêjin Et-Tuhfe el-Elaiye yanî ew tiştê herî qedirgiran, ew tiştê herî ciwan ku Seydayê Şêx Elaeddîn diyarî civaka xwe kiriye. Ji Xwedayê mezin dixwazin ku xêra wî na jê bê nivîsandin, Xwedê Teala meqamê Seydayê Şêx Elaeddîn li Cinneta Firdews bilind dike li gel enbiya û salihîn û şuhedaa înşaellah. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ev şexsiyeta hay herî mezin demê ku win nas bikin ku çiqa bi emrekî biçûk jî wefat kiriye. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî sala 1969 de wefat kiriye, emrî wî na 49 sal bûn. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, em di dersên fiqhê de roja şemiyê em vê pirtûka hay qedirgiran dixwênin ku Et-Tuhfe el-Elaiye ye, Ne ku em ê Et-Tuhfe el-Elaiye jî şirove bikin, meqamê Melkûdê ye miqabilî meqamê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî. Navê wê ne nayê kirin şirovekirin, lê em teberruk dikin em navê şirovê lê dikin. Îbareta Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî îbaretekî wilo fesîh e, wilo ciwan e ku ne muhtacê şirovekirinê ye, lê em xwe li Seydayê Şêx Elaeddîn dikine bela, Belkî Xwedê Teala xêrekê ji me re binivîsênê, Xwedê Teala fehmekî bidê me. Et-Tuhfe el-Elaiye gelî dost û birayên hêja, Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî kiriye sê beş. Et-Tuhfe el-Elaiye ji sê beşa hatiye çêkirin. Beşê yekem, Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî di meselên eqîdê de diaxivê. Beşê duwem di meselên fiqhê de diaxivê. Beşê siyem di meselê seyr û sulûk û terbiyeta nefs de diaxivê. Di dersê mey roja şemiyê de em di wî beşê nîvî de diaxivin, yanî dirûsên ku girêdayî ne bi fiqhê ve. Em diqevîzin ser beşê yekem û li ser beşên dawî. Sebebê wê jî ew e ku beşê yekem Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî behsa meselên eqîdê dike, behsa meselên îmanê dike, behsa behweriya mirovê musulman dike. Wek ku hûn dizanin Em ne ji dûr ve gelekî nêzîk me pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî ya Eqîda Îmanê xme xilas kiriye. Ji bo xatirê ku em tikrara wan meselan nekin ji ber wê yekê em diqevêzin beşê duwem. Em li ser besê beşê sisiya jî naaxivin, demê ku Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî behsa meselên seyr û sulûk û terbiye û tezkiye û tesewufê dike, ji ber ku dersekî dî di Îhya TV de heye, Seydayê Mele Mustefayê Efrînî Xwedê Teala jê razî bê, Xwedê Teala emrî wî nadirêj ke tewfîqa wî bidê. Şirovekirina Îhyaa Ulûmiddîn ya Îmamê Xezalî şirove dike, ew jî dihêlê ku em wî beşî ne ku em îhmal bikin, em bihêlin heta demekî dî ji ber ku dersekî dî di nefsa sohbet û wan meydana de diaxivê. Ji bo xatirê ku em tikrara nefsa xwe nekin, em tikrara wan melûmatê xwe nekin, ji ber vê yekê wê xwendina me di Tuhfa Elaî de di roja şemiyê de di wî beşê di nîvî de ku girêdayî ye bi meselên fiqhê de ye. Fiqh jî me gelek caran mena wê daye şirûvekirin. Lê ji ber ku niha wextê wê ye, munasib e ku em wêna tikrar bikin. Fiqh yanî fehmkirin. Pêxember aleyhî selatû weselam çawa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê pêxember Muawiye kurê Ebû Sufyan ku pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Men yuridillahu bihi xeyra, Ew kesê ku Xwedê Teala qencîkê jê re bixwazê. Ew kesê ku Xwedê Teala dixwazê başiyekê bidiyê de. Men yuridillahu bihi xeyra yufeqihhu fiddîn. Ew kesê ku Xwedê Teala dixwazê qenciyekê pê bikê, başiyekê jê re bikê diyarî, Xwedê Teala fêhmkirina olê didiyê de, yufeqihhu fiddîn. Ji bo xatirê ku hûn fêhm bikin, mena gotina fiqh yanî fêhmkirin. Û ji ber vê yekê di ayetên Qur'ana pîroz de gelek cara ayetên Qur'ana pîroz gotina fiqhê bi kar aniye bi mena fehmê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re diaxivê didê xuyakirin li ser wan kesên ku nebehwermend in. Dibê Fema lihaulâ'il qewm La yekadûne yefqehûne hedîse. Çi bela vê cemaetê ye, çi bela vê grûpê ye, çi bela vê eşîrê ye, ku ti carî gotinekê fêm nakin. Fema lihaulâ'il qewm la yekadûne yefqehûne hedîse. Ayeta Qur'ana pîroz gotina fiqhê yefqehûne bi mena fehmê daye xuyakirin. Yan jî ayetekî dî wextê ku Xwedê Teala behsa van ayet û mucîzata dike di vî kewnê hay fesîh de. Ji me re dê xuyakirin gelo ev qa mucîzatên ku ji te re têne xuyakirin, ev qa delaîl û berahînê ku li ber çavê te têne xuyakirin, ewna ne ji bo xatirê ku tu fêm bikî? Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Unzur, meyzêke, Unzur keyfe nusarriful ayat Le'ellehum yefqehûn, Meyzêke çawa em berahîn û delaîla destnîşan dikin ji bo xatirê çi? Le'ellehum yefqehûn, ji bo xatirê fêm bikin. Di ayetekî dî de qewmê pêxember Şueyb gazin dikirin ji Şueyb, digot em gotinê te fêm nakin. Di wir de jî gotina fiqhê bi kar anîne. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Qalû ya Şueybu, Xwedê Teala li ser zimanê qewmê pêxember Şueyb dibêjê, din û gotin ya Şueyb, Qalû ya Şueybu, gotin ya Şueyb, ma nefqehu kethîran mimma teqûl, ma nefqehu, em fêm nakin gelek ji wan gotinê ku tu dibêjî. Ma nefqehu kethîran mimma teqûl. Ava ji we re hate xuyakirin, çawa Pêxember eleyhî selatû weselam gotina fiqhê bi kar aniye, çawa ayetên Qur'ana pîroz gotina fiqhê bi kar aniye bi mena fehmkirin. Ji ber vê yekê eger em îxtîsar dikin, em dibê îlmê fiqhê meqsed ew e fehmkirina mesele û umûrê şerîetê. Ew meselên ku girêdayî ne bi umûrê şerîetê mirov çawa fêhm bike? Feqîh, tu ji alimekî re, îmamekî re tu dibêjî feqîh yanî mirovekî ku fêhm dike. Pêxember eleyhî selatû weselam ev gotina fiqhê bi me'na fehmê jî careke dî bi kar aniye, netîca mehebbeta wî na, netîca hezkirina wî na ji Kur'amî wî re Ebdullah kurê Ebbas jê re dua dikir digot Allahümme feqihhu fi'd-dîn, Ya Rabbî Wî fehmekî bidiyê de di van meselên olê de, meselên dîn, meselên şerîetê, ya Rebî fehm bike qismet û rizq û nesîb ji Kuramê min re Ebdullah kurê Ebbas. Bo vê yekê dost û birayên hêja, demê ku em îro em Et-Tuhfe el-Elaiya dixwînin, em di mesaîlê fiqhê de diaxivin ji ber ku fiqh, Fehmkirin nîmeta herî mezin e li ser mirovê musulman. Heta ku tu rûspî herî huzûra Xwedayê xwe divê tu fêm bikê wan wacîbatên ku li ser te hatine tu wan wacîbata eda bikê. Heta ku tu wan wacîbata eda bikê divê tu fêm bikê. Mumkîn nîne tu karibê tiştekî tetbîq bikê bi rengekî ciwan, bi rengekî dirist Îlleh demê got fêm bikê. Di hedîsekî de welew hedîsekî senedê xwe zeîf e yanî hedîsekî zeîf e. Li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam tê rîwayetkirin ku çawa meqamê fiqhê meqamê fuqeha e, ew kesên ku meselên dîn fêm dikin, ew kesê ku Xwedê Teala qismet û rizqa fêhm dayê de çiqa meqamekî mezin e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, çawa ku min îşaret jî kir, hedîf di senedê xwe de zeîfbûn heye. Yanî hedîfekî zeîf e, lê wek ku hûn dizanin hedîfên sehîh di fedaîlê e'mala de tê tetbîqkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Feqîhun wahid eşeddu ale'ş-şeytanî min elfî abid. Yekî ku fêm bike, Mirovekî zane têgihiştî xetertir e li ser şeytan ji hezar mirovekî sofî abid, mirovekî ku ji xwe re îbadetê dike, ê ku têdigihê, ê ku fêm dike, ha ewna musîbeteke li ser şeytan ji ber ku gelekî bi zehmet e şeytan karibê wî ji rê bibe. Beynema mirovê ku mucerred îbadetê dike, mirovekî ku yanî xweşik têgihiştin pê re çênebûbê, gelekî hesan e û çêbûwe û gelek hewadis hene ku gelekî hesan e şeytan karibê wî li ser wê riya rast bişemtênê. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja fehma dîn, fiqha dîn meselekî gelekî girîng e, ne hema meselekî teref e. Ne meselekî qurrebûn e, ne ku em wextekî xweyvala pê dadigirin. Na, meselekî gelekî girîng e ji mirovê misilman re ku dînê xwe nas bike. Piştî ku te fêm kir ku fiqh mena wê na fêhmkirina dîn e, Û evna nîmeta herî mezin e ku Xwedê Teala bidê însan, ji bîr neke vêce ev fêhmê hane, ev fiqhê hane fêhmekî beşerî ye. Û madam fêhmekî beşerî ye, bê goman wê teedudek di vî fêhmê ha de hebê. Ji ber ku fêhmê min wê cuda bê ji fêhmê te. Û fehmê filankes wê cuda be ji fehmê mû te. Ji ber ku fehm divegerê bal însana ve, bal beşera ve. Û madam divegerê bal beşera ve, dêmek ev fehmê hane muteeddid e. Ji ber vê yekê wextê ku em behsa fiqh dikin, fehmkirin û em dibêjin fuqaha însan ne, alim in lê beşer in, qabil in ku bikevne şaşiye de, ne mesûm in. Û madam însan in, ne mesûm in, Xwedê Teala rizqa fiqh û fehm ne hemî yek pîvan daye însane. Tê meyze bikê feqîhek heye ji feqîhekî dî mestir e yan bêhtir tê digihê. Ji bo vê yekê jî dost û hevalên hêje seraserî dîrokê û nê bibînin netîce vî fehmê hane, netîce fî fiqhê hane, seraserî dîrokê gelek medrese, gelek mezheb. Gelek cemaetên fihim di hêndirwê civaka musulmana de çêbûn. Demê ku em behsa sunniya dikin ku em ne ji wan e, tê meyzebekê di hêndirwê mezhebê sunnîtiyê de gelek ulema û fuqeha û medaris û mezahibên fiqhî hatine çêkirin. Destpêkê de ji mezhebê Henefî ku nisbeta wê na bal Ebû Henîfete Nu'man heta mezhebê Malikî nisbete bal Îmamê Malik kurê Enes heta mezhebê Şafiî ku nisbete bal Îmam Muhemed kurê Îdrîsê Şafiî heta mezhebê Henbelî nisbet bal Îmamê Ehmed kurê Henbel heta mezhebê Zahirî nisbet bal Îmamê Dawûdê Zahirî û gelek di seraserî dîroka misilmana de gelek fuqeha û mezahib hene. Piştî ku te fêm kir ku fiqh bi mena fêhmkirinê ye, gerek niha vê cet fêm bikî ku em Et-Tuhfe el-Elaiya dixwînin ya Seydayê Şêx Elaeddîn li gorî mezheb û minhacê Îmamê Muhemed kurê Îdrîsê Şafiî. Yanî piştî ku te fêm kir ku fiqh bi mena fêhmkirinê ye û fêhm jevdû cuda ye, seraserî dîrokê gelek medrese û mezahibê fiqhî hatine wûcûdê, aniha vêje gerek tu nas bikî ji ber ku em ê Et-Tuhfe el-Elaiya bixwînin di meselê fiqhê de nas ke vêje ku Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî Pirtûka Et-Tuhfe el-Elaiye nîvisandiye li gorî bingeh û esasên mezhebê Şafiî ye. Ji ber ku Seydayê Şêx Elaeddîn mezhebî wîna mezhebê Şafiî bû û civaka mey kurdî kurmancî li derdora Şêx Elaeddînê Xeznewî wek ku exlebê wan dizanin Muttebi'ê menhecê û mezhebê îmamê mey mezin Muhemmed îbn Îdrîs eş-Şafiî. Ji bo vê yekê dost û hevalên hêja ev îro destpêkek bû. Eger Xwedê Teala qismet da û emir da, heftiya werê roja şemiyê em ê derbasî pirtûka Seydayê Şêx Elaeddîn bibin Et-Tuhfe el-Elaiye. Ji ber vê yekê menhecê me di xwendina Et-Tuhfe el-Elaiye de ji ber ku Seydayê Şêx Elaeddîn bi îbarekî gelekî hesan, ciwan, çêkiriye, gelek cara jî ne muhtacê şirovekirinê ye li gorî bingehê mezhebê Şafiî, ji ber vê yekê em ê Et-Tuhfe el-Elaiye bixwînin li gorî menhec û û qewaid û ususê mezhebê Şafiî. Lê dibê ku carna em di şirova xwe de em behsa hin reyên başqe bikin, eksê mezhebê Şafiî ê Seydayê Şêx Elaeddîn nivîsandiye, ji ber ku îhtîmal e li gorî zanebûna min, li gorî fiqha min, li gorî fêhmkirina min ino ew reya dî ewa ku di mezhebê Henefî de ye, ewa ku di mezhebê Malîkî de ye, ewa ku di mezhebê Henbelî de ye, ewa ku di mezhebê Zahîrî de ye ji civaka me re hesantir e yan jî ji civaka me re pirsgirêkekê çareser dike. Ji ber vê yekê Menhecê me di xwendinê de wê li gorî ku Seydayê Şêx Elaeddîn nivîsandiye li gorî bingehê mezhebê Şafiî lê dibê ku car car ne di esnayê şirovekirinê de ji ber ku ez dibînim li gorî nerîna min ka çi qederî ew nerîna min jî wê rast bê ez ê bibînim ku pêwîst e ku ez ji we re nerîna mezahibên dî bêjim ji ber ku li gorî nerîna min ez dibêjim îhtîmal e Çareserkirina pirsgirêkekê tê de hebê. Nexasim ku îro gelek ji civaka me nema îro li ser xaka Kurdistana pîroz in. Ji ber ku îro gelek ji civaka me, ji mîletê me penaber bûne, hatine welatên xerîbiyê, mutetellebatê civaka nû ku tê de ne, dibê ku pirsgirêkê ku di kevinê de çareserkirina wan a di nerîna wan mezahibê dî de ne. Û berî niha jî dost û hevalên hêja me jev re gotiye, Inu ev qa eqwalên fuqehaa me berî niha di meha Remezana pîroz de me daye xuyakirin, inu hemî jî ara ne sehîh in, durist in, tu ji kûjan re'yî ve bimeşî tu hê bin sîbera civaka musulmana de yî, tu hê bin şemsiyeta sunnetê de yî, tu hê di bin barê şerîetê de yî. Ji hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala tewfîqa me bidê ku em karibin faydekê Xwedê bibînin ji vê pirtûka hay ciwan, ji Xwedayê mezin jî dixwazin ku Xwedê Teala fiqhê bidê me, fehmê bidê me û em Et-Tuhfe el-Elaiye dixwînin ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala meqamî wî na alî bike înşeallah. Heta heftêkê dî. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.